Êvar baş Kurdistan, êvar baş temaşevanên Çarpel Medya. Em bi bernameyek nû ya Dengê Diaspora dîsa bi we re ne. Hûn bi xêr û xweşî hatin bernameya me. Temaşevanên hêja ciwanek me li diasporayê li bajarê Abu Dhabi di şampiyona werzîşa judoya Brezîlî dibêjin Jiu-Jitsu di ya 2021 de di kategoriya xwe de li ser navê dewleta Swêdê bû şampiyonê cîhanê û xelata zêr wergirt. Ev ciwanê me beriya wergirtina vê xelatê unwana wî ya şampiyona Swêdê û ya Ewropa jî hebû. Her wiha gelek dereceyên wî yê bilind yê navnetewî jî hene. Vî ciwanê me li Abu Dhabi piştî xelata zêr wergirt alaya Kurdistanê jî bilind kir û bi vê helwesta xwe di dilê Kurdistaniya de cî girt, dilê wan germ kir, dilê wan xweş kir. Ev xortê me yê hêja Birêz Cemîl Karahan e ku bi xwe ji Dêrika Çiyayê Mazî ji herêma Mêrdînê ji Bakurê Kurdistanê ye, her wiha Kurdê Swêdê ye jî. Îşev ew mêvanê bernameya Dengê Diaspora ye. Tu bi xêr hatî Cemîl. Gelek spas, sêvara we xweş. Serçava Cemîl berî her tiştî ez te û helwesta te û serkeftina te pîroz dikim. Tu her hebî. Gelek spas dikim, gelek spas. Û gelek jî gelek spas ji bo ku te dem da me û tu dibi mêvanê bernameya me ciwanekî Kurd, Kurdistanî li diaspora li Ewropa serkeftî û dibi mêvanê me em kêfxweş in bi beşdariya te. Wala ez jî pir kêfxweş bûm we bera ba min kire. Ev tişt ji min tişkî nuh e ama em binar vê çawa dare. Belê belê. Cemîl em em beriya ku behsa şampiyona te û xelata zêrîn ya cîhanê bikin, em dixwazin hinekî Cemîl Karahan nas bikin. Em zanin tu Kurdê Swêdê yî, me got ji Dêrika Çiyayê Mazî yê ji herêma Mêrdînê. Erê hinekî behsa xwe bik em temaşevanê me te nas bikin. Cemîl Karahan kî ye ji ku ye? Tu kengî hatî Swêdê û hinekî bi qasî ku tu dixwazî tu karî. Wala ev pirsek pir zor e. Swêdî ji pir zor tê ama em binavê çadar. Ez ez sala 91 di li Carbekir Xwedê dam ama yanî malbata me giştik ji Mêrdînê ye. Em ji Dêrikê Çiyayê Mazê ye û ez li wê dira û Qiziltepe Ya mezin bûm heta ez hebûm heft salî. Ez li Qiziltepe du sala çûm mektebê û du wê jî em hatin Swêd sala 98 de. Û li Swêd jî heta heta niha ez cakî navê Flemingsberg ye. Em heta niha rûniştî. Li Stockholm. Erê li Stockholmê yî. Belê, belê. Cemîl tu karî hinekî behs bike te got heft salî hat hatî Swêdê. Çawa bû Kurdistan û Swêd wek zarokek Kurd heft salî li Swêdê? Ya ji min tiştek pir guhertî bû. Ya tiştek tê bîra me yani him him Kurdistan tê bîra me him Swêd yani ez hatim tê bîra me bûz bû berf bû bûz bû yani tiştek guhertî bû nizam wenî abstrak yani ta, tam ez nikan destê xwe bid ser ama tişkî tişkî değişik bû min pir tiştê nuh dîti tê bîra min roja me ewil em hatim li mala me dikan bû xwarin çêkiribûn li vê li vê dira tiştek normal e tedî ev çîk wenî wek temsîkayê wek Taxtikayê tê em dixin bin bin bero bin koçxana beroşa wan. Ez ji min tiştek goqê nan bû. Ez ji min tiştek me pir guhertî bû. Belê belê. Belê. Ji dema ji destpêkê di salê ewilî dema te dest bi dibistanê kir li Swêdê te got te li Kurdistanê dest bi dibistanê kiribû dûr hûn hatin. Hinekî miqayese bike li Kurdistanê çawa bû û dema destpêkê salên ewilî çawa bû li dibistanê. Hînbûna ziman û kultur û hevalên dibistanê çawa bû? Yani bi mexsus got ya ez li Tirkiyê çûm. Misalên bela yani mekteba yani ê ê Tirka bûn. Tê bîra me ya em nikan bû kurmancî bipeyviyana. Yani roja me ewilê tê bîra me ez hat mektebê malimê min dibêje were ez ê ser tavlê dibêje min re digot pere binivîsîne. Min jî bi kurmancî nivîsande ji bo ê tamam baş baş e dibe her rûnî. Ez dimeşim, ez dikim rûnîm, peynekê min da de ser sinifê firiyam. Yani tişkî pir guhatî bû. Yani li Tirkî wek yani wek nizam mîlîter bû her sibe me gek biner ya li guhê me re dinerî ya wek eskeriyê bû yani li guhê me re dinerî yani tiştê tiştek ne normal bû. Li Swêdê em hat yani mealmê me wan yani her sibe yani ji me re çîk yani dûrik digotin me re hembêz dikirin erê we erê yani pir değişik bû. Belê. Wextê ku te dixwand tu destpêkê piştî dibistanê te çi dikir? Mesela kîjan sporê ya jî kîjan branşê bala te dikişand? Belê. Min hiç rastî hiç min spor nedikir ez yani nefreta min sporê dihat ez hiç neçûm sporê nevê pir ez li malê bûm lê yani lîstika lîste di yani ber televizyonê ya data wan lîste ama spor wan min hiç jî hez nedikir bavê min sif dixwest ez tawa yarim ev diçû yani dimeşiya diçû diçû navê çi nav avê wan ama ez hiç avcanê diçû ez nediçûm yani hiç jî hez nedikir Heta ez bûm 18 19 salî wê çaxê yani ji înteresa min ve bûm ez çûm min dest pê kirê. Yani ez min pir de dereng dest pê kirê. Aha. E ev spora ku em navê nizanim bêjin ev jiu-jitsu bû kala tu navê bêje em hîn bibin ji bo. Jêr divê jiu-jitsu ama ne jiu-jitsu yani him jiu-jitsu heye a li Japonya ama vêya dibêjin yani jiu-jitsu ya Brazîlî. Yani wek judo ya Brezîlî ya jiu-jitsu ya Brezîlî. Na jiu-jitsu ya Brazîlî. Ha. E baş e, Cemîl ev vê spora ya jî vê branşê çawa bala te kişand? Çima veya bala te kişand? Ne futbol ya jî tişt tenîs ya jî çi zanim gelek tişt branşê din hene sporê din. Çima ev? Vîna vê ecêba. Bi rastî lê metka min dest pê kiribû ew biçûktî çû ew 14 salî wan bû dest pê dest pê kirê dest navê kirê dest boksê kirê yan giştik lîst ew her tim diçûye êm ez yani hiç balam nekişandi yani rojekê ez belkî 19 20 salî bûm em dipeyivîn îja nizam min bawer nedikim got ev tişt nabe yani nabe yani ne ne tişkî yani rast e maka yani her em hev dixin ez ez ê kanibim te ê got tam her em her denewî bike em çû mecakê em cêwî ew antman dikin Ya wala taq û req û mavî terdê min bixiste. Ji wê rojê pê min got ez ê dest pê bike û yani min nema li Yani paş xwe nerî. yani bi şertekî we dest pê kir kî zora Erê kê we me me yani ne şer bû yani wî bera min da mal min xist hemû. Baş e, vê sporê ya jî vê branşa sporê di jiyana te çi guhertin çêkir? Çi li jiyana te kêm kir zêde kir? Yani çawa guhertina wê çawa bû? Çi da te? Rastî yani ez îro yani ez kîm ez yani ez çi zilam yani çî me hebe ez gerek yani ji vê sporê vê ez spas bikim bila ew dîsîplîn da me ew yani riya min xistî riyek durist yani ne ji wê ba ez belkî têketima riyak ne baş. Belê. Yani ji min tiştek pir muhîm bû. Belê. Wexta min dest pê kir min nizanbû ew wenî bû ama anka 10 sal dû wê Heger ku te ev spor nekirina di zaroktî û ciwantiya xwe ya jî di ciwantiya xwe de wê alternatîf wê çi alternatîf alternatîfa tenê din hebûna ya jî tê çî din bikirina? Ya her tim mekteb lan di dayra me wan di mekteb tiştek yani pir muhîm e. Diyam û bavê min dixwest ez her mektebê. Min ê mekteb bixwanda ema yani derve malê hinek hevalê me bûn yani ew riya wan a ne dirust bû. Yani diketin yani riya ne baş. Nizam belkî ez jî têketa wan wê dira. Belê. Zane li em zanin ku tu alîkariya ciwana jî dike di em zanin te xelat jî girtiye. Em ê anha werin ser kar û xebata te û xelatên te. Elvira vîdeo nîşan didin ev e ez bawerim te şaredariya Stockholmê ya jî a Huddingeyê ez bawerim. A Huddinge komune. Lê dijîn xelatek dabûn te ji bo kar û xebata te tu karê hinekî behs bikî. Ji bo te behs kir te got heger ku mere sporê neke û mere nexwîne mere dikeve rêyek din. Ca ji bo ku mere nekeve wê rêyê ka hinekî ji me behs bike. Ez bawer nakim insan zanib yani mere. Dinarim ez bê Swêd ew dibe qey yanî derek hîç ev problema tune ama li Swêd ev pir problem heye. Gedê me zarokê me giştik yan dê dike ciwanê me dikevin yan riya ne baş li Swêd kirê yanî ê kriminal pir henin. Salê belkî 200 250 300 kes tên kuştin û ev ê tê kuştin yani zarok in ê 12 13 14 15 salî in. Ev karê ez dikim 2015 dim dest pê kirê. Min problemek li Huddinge cez rûdnî min dît yani zaroktiya me çi tune bû ez dixwazim ew tişna bidin yani ev zarokna. Yani spor insan mezin cê je bê training nizam me çawa bê training sleeve yani Komeletiye ya hiç tune yani spor em alîkariya ê hinkî mestirê 18 salî mestir em alîkariya wan dikin ji bo ehliyeta erebê rahêrinê em vay sê sal em 33 geda me ji alîkariya wan kiriye û ehliyet raştinê nêzîka milyonek nîvek kronê Swêd yani me kiriye. Belê xelata şanaziyê dane te şaredariyê ji bo xebata te. Erê rast e. Ama ya vay denga te. Na dîsa beş belê. Erê dame îsal dame. Ama bela min jî çend ya Ez bê belkî bela me hinek yani ne tokat de nizam ez çap vêjim hinek ez belkî ez nam dengê xwe zêde rakir li vê dira îja mecbûr bûm bidim me tiştek wenî bela ew pir xerab dixebitin li hudînga ku min. Te wan rexne kir û te karê xwe baş kir û te deng derxist. Me pir deng derxist. Ji bo xebata te te xelat kirin. Rast. Belê. Cemîl em werin ser serkeftinên te yên sporê ya ji ê vê branşa te. Heta niha te çend şampiyonatî qezenç kiriye an jî kijan dereceya de tu dikarî nekê behsa wê bikê? Rastê nizam çend heb ama nêzîka belkî 50 heb xelatê mî zêr henin. Û ji wê pêv belkî erê ew ji wê pêv jî yanî ê zîv û bronz e nizam pir hene. Yani ciga min dest pê kirê ez salê nêzîka belkî 30-40 cara ez darim maçê me heye. Ez we bi rastê nizam çend hebe ama nêzîka ez bêm ê zêr pê nêzîka 50 hebe. Ama du sal û nîv çû heta me a xwe ewilî stende. Yani pir zor bû ewilî de. Ne werê. Erê we. Baş e. Ev jiu-jitsu ya ku tu dikî gelo sporeke olimpîkê yan di nav nav lîstikên olimpiyada de heye ev spor? Na hîn nebûye ama ji bo olimpiya bê 2024 ew ê têkevê. Bela heta niha ê di vê sporê yani em pir qezenc dikir ê Brezîlî bû û ji bo me têkeve olî yan bibe sporek olîmpîk me yan nikane yani tenê me çawa dibêje yani nikan tenê ê Brezîlî bi ya em vê ê Swêdî yani em pir qezenc bikin nizam me çawa bêje yani en kurt gerek hinkî neutral be yani gerek li dunyê Belê. Cemîl şansê te çi xas ku tu li ser navê Swêdê têkeve olimpiyata em bêjin heger ku têkeve nav. Bi rastî tiştek nuh e ez Yani şansê te neyî ku tu li ser navê Swêdê têkeve olimpiyatê. Hinek al Swêd hebe gerek yani em sê çar hebin ez bêjim. Ama di kîlê min de ez bê ez im. Ne were. Erê. Belê. Zehmetiyê vê sporê çi ne Cemîl? Zehmetiyê vê Ji bilî ku belkî parsiyê merov bişkên. Ya merekan pirî xwe bêj wek min te got parsiyê min şikestê û pişta me êşayê me sê cara ez emeliyat bûme ya ama spora giştika tiştê wenî heye. Bêguman. Zbanak tişkî wê dêşe yanî guartî hebe. Destê xwe dişkînin nigê xwe dişkînin. Ez otiya wê çi ye ez rastî. Ebe zortiya wê mere dest pê kir. Mere dest pê kir pê yani ne ne zor e. Ne were êdî her tiştî mere di ber çavê xwe. Yani mere gerek hesab bike ku derek mere bişkê. Wenî yani me gek me gek wexta xwe têxê yani kîja spor jî dikanî yani derek tu bişkê derek tu bêşe. Belê belê. Sponsorê we hene? Sponsorê te hene ê di vê branşa te de? Sponsorê me hebû. Ya ana jîn heye ema di Di nav di korona wan du heb yani dej bi berdane ama yek heye yek ji Londonê navê wan Tatami ye. Ew ew kincê min wan giştik ew dişînin. Û yek din jî heye ji Belçîka bû ama nema sponsora min e. Û yek jî ji Çîn heye. Ama ew ne sponsora sporê ye ew sponsora yani ew karê ez teva xorta dikim ew dide. Yani vay sê sal û nîv ew nêzîka milyonek û nîvek ew sponsora dike. Belê. Baş em werin vê pêşbirka tevlîng, pêşbirka a Abu Dhabi. Behsa wê atmosferê bike. Tu wek xortekî Kurd li ser navê Swêdê tu li wir bû çawa bû? Kîjan welat hebûn, gelek bûn? Yani hinekî behsa wê bike berê dûre me werin ala Kurdî. Ala Li Swêd te got. Na li Abu Dhabi. Li Abu Dhabi a na giş yani giştik hebûn. Ama ez ser navê Swêd diçûm. Ama li Abu Dhabi yani me nikane ew ew nahêlin merez de yani ala wan rakin Yani em vem çend heb ji Swêd bin ew em maçê me ewilî giştika dixin nav hevde û dixwazin naxwazin yani du sê heb ji eynî yani ci welatî werin yani fînalê wan. Ama ji ji mî giştik hene ji ji her derê hene. Ama ê Kurd ez bêm belkî ez tenê li wê dirabûm. Belê. Cemîl ka behsa hestê xwe bik wek xortekî Kurd wextê ku te xelata zêrîn girt te çi hîs kir? Bi rastî wek min got parsê me ez bêm qeyşestiyê û vay pênc meh pişta me êşiyayê doktor me qey fitiğ e. Ya di maça me ewilî di parsê me êşiya wexta me zêr stend jî ya min nikanîbû. Yani di serê min di sift yan di aqilê min de min zanîbû ez ê ez ê nikanibim yani heftak berê li şampiyona Swêd hebû û sibê ne du sib jî eynî yek li heye şampiyona dinyê li Los Angelesê ye. Ew di serê min de bû. Weke ez ez nikanim herim yani bi min pir zor kete. Ya min nikanî bû çav me dibêj fîra bikira. Pîroz bikirina. Min min nikan bû pîroz bikira. Ya valê wan giştik mir diğeyid yan dibê te yani te zêr stendî tu gerek em gerek her derkev der em pîroz bikin ama nizam. Min nikanîbû. Ev wêneyê tenê ku aniha nîşan li ser monîtorê ye ku tu bi tiliya xwe ala Kurdistanê nîşan dikî bi rastî wek mohrekê li medya me ya Kurdî ket. Gelekî jî dilê me şa bû ku xortekî Kurd, Kurdê diaspora li Swêdê Te tu wê alê çawa diparêzî ya jî ew çima al herdem bi te re ye? Ka behsa wê wê ala Kurdistanê bike ku te di bin wê te te veşartî tu carê nîşan didî we rê. Rastî ji min re ya ala Kurda Yani dibe ala Kurda ma ez dibêm yani ev simbolek ji bo yani azadiyê ne ji bo ez bawer nakim ji bo Kurda tenê ye. Yani wexta Wexta min ya xist wê dira bira ji min yani simbolek ji bo azadiyê yani. Ne tenê ji bo Kurda yani ji ji hemû kes yani li dinyayê heye lê em vê Palestînayê yani giştik hene însanê yani azadiya xwe dixwazin ez bêm ji wan simbolek e. Belê. Tu li ser navê Swêdê li wê musabeqeyê bû lê tu ma te dema te qezenc kir te ala Kurdistanê rakiriye. Erê rast e. Ka behs bike. Ya ez ala Swêd jî rakim li ser pişta min nivîsan. Pişta te ala Swêdê lê li di himêza te de ala Kurdistanê. Rast e. Ez dixwazim yani wexta bi destpêkê Ez ne di taximê Swêd de bûm. Yani çend sal girt heta ez ketim taximê Swêd. Wê çaxê bi min hinkî zor hat. Bera min şampiyona Swêd yani min qezenç kiri, min li Ewropa qezenç kiri ama cê min nedan min li Swêd. Bela wê min jî got ji bo înadê ez ê ama her tim a Kurda ra hêmê. Îja ketin quncikekê yani bi zorê yani min xistin taxima Swêd. Û Belê. Tu ji a xwe danakevî yani tu tiştekî bixwazî. Werê. Tu didî kirin. Rast e. Belê. Antrenör û wezîfedarên Swêdî vê yekê çawa dibînin, çawa şîrove dikin wextê ku hem serkeftina te, hem rakirina ala Kurdistanê, hem çûyîna te nî van pêşbirka? Bi rastî kesî tiştek negotine. Ez dibe ew jî zanin. Nizam kesî hiç tiştek negotine ser wê. Belê. Na der hiç derneketiye. Belê. Yani trenarê me li li kluba ez cê antrenman dike û ji Kurda pir hez dike. Ya caro ala Kurda ew jî dixe di ser dîwêr ji me re kinc kinc çêkiribû ala Kurda xistibû ser. Wa. Erê we. Na hiç şan tiştek wenî tune. Cemîl tu wek bi rastî ez wek min got ez gelek kêfxweş im pir kêfa min hat dema ku min bihîst û xwend ku ku te madalî qezenc kirî û serkeftinên te nî van salên dawî ez piçekî li ber ketim ku me heta niha baş nizanîbû me were em jî Kurdê Swêdê ne. Rast ya vay 10 sal çûye yani hûn dereng hatin. Xebat girtine erê em Yani hindik maye ez yani çend saat din ez nizam ez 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 belkî de dev jê berdim ez Wextê te teqawît dibe em lih bi te Erê we yani vay 10 sal nizam. Cemîl te gavka din me behs kir te got tu alîkariya ciwanên li şaredariya ku tu lê dijî li bajarê Stockholmê şaredariyek bi navê Huddinge Te got tu li wir kar dikî tu tu karê yanî tu anha wî karê dikî ne werê alîkariya ciwanên ku ciwana dikî ji bo ku bi bi werzîşê bi sporê eleqedar bibin û ji riya şaş belê hinekî behs bike tu çi karî dikî. Ne spor tenê haka karê me ez Yani ne hepse xaniyek heye em ez lê kar dikim û xortê 14 15 16 salî tên wê dira û em em alî wan dikin dêvla herin hepsê tên cem me. Belê. Û ew karê min e yani û ew karê din ê min behs dikirin. Ê din ê em behs dikire yani ne ne ew ne karê min e yani maaş wan ez nasînim ew tişkî tişkî îdiyel ez dikim wexta wexta wan yani erê. Belê. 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 Cemîl tu dixwazî wek em bêjin wek ciwanekî Kurd ku li diaspora mezin bûye li welatê Swêdê mezin bûye û serkeftî û tu dibêjî te dereng jî yani piştî 18 saliya xwe te dest bi vê xebatê kiriye bi vê spora ku ez navê wê nizanim bêjim. Jiu-jitsu û te ew qas medalî girtine, xelat girtine û tu li ser dixebitî. Tu ji ciwanên Kurda re yên li diaspora taybet li Swêdê û li Ewropa tu dixwazî çi bêjî ji bo mirov wek te bi hêrs tiştê ku dixwazî bikî û bi ser kevî bişopîne û li ser bisekine. Tu dixwazî çi ji wan re bêjî? Rastî yani dixwazim yani hiç ne dereng e. Yani ez 20 salî bûm min dest bi vê sporê kirê. Yani du sal berî wê min hinek tiştê din dikir ama ez 20 salî bûm yani min dest pê kirê. Yani hiç ne dereng me tişkî bixwaz bike yani ne zor. Ez karibim bike yani her kes kane. Ez yani heta ez bûm 20 salî min rojekê spor nedikir. Yani hiç. Yani min jê nefret dikir. Û mere her tim yani Aka min rast fêm bike yani ez nabêm li diya xwe bavê xwe godar nekin ema yani me tişkî bixwaze yani drem drem ma çal bê drem mare Xewn û xeyal. Ne xewn û xeyal yani drem mare mere hebe tişkî me bixwaze li yani pêşeroj hejwar bike yani me gerek yani me gerek hundra percent yani 100% yani têkevê me re nehewcî her tim yani her kesî godar bike ya me me bixwaz mekteb bixwîne me mekteb bixwîne me bixwaz sporê bike me sporê bike û ez dibêjim ez ê taximekî Kurda ez ê çêkim yani ê me yê millî ye millî taxima a Kurda ez ê çêke kî. Kî bixwaze ya ê Kurdê me hebe ez em ê tişkî vekin. Belê. Bi nerîna te dezgehên yanî komeleyên föreningar komeleyên ê Swêdê li ciwanên Kurda xwedî derdikeve bi qasî ku pêwîstiya wê heye. Ya jî te ew kêmasî dît mesela komeleyên Kurda ku li Ewropa hene ya jî li Swêdê. Ya nizam heye ama Te hay ji wan heye? Na hayam hiç wan tune nizam yani nizam yani ez xerabtî dikim ew dike ez nizanim yani Yani tu nizam kêmasî ji kê ye? Gelo ji komeleyê me? Heta niha yani 10 sal nizam yani kesî nizam de deng nekiriye yani min dît çend heb kometa hinek dibê yani nivîsandibûn digot yani çima ala Swêd ranakim yani ez radikim ez her da radikim jî ama heta niha ê pir deng derxistin yani ê ne Kurdê me ye yani ê Swêdin ê dinyê Bavê te birêz Enwer Karahan di Twitter'a xwe de gotibû deng ji rast e. Gotiye layê min bûye şampiyonê dinyê deng ji Kurda derne Kurd pê nehesiyane. Em pê hesiyane çawa em pê nehesiyane? Vatan hal Belê. Ya min negot be ewil de wexta yani em çûçik bûn yani zaroktiya me de wexta em hat Swêd yani li Swêd em ne Swêdî bûn ez çûm Kurdistanê em li Kurdistanê jî em ne Kurd bûn yani li me dinarîn digot em ji Ewropa hatine yani em tişkî dortê de ne. Erê min ew jî ji te bipirsiyana Cemîl jiyana Kurdî û Swêdî çawa li gel hev dimeşe? Zehmetiye wê hene? Tu wek tu heft salî hatî Swêdê hinek civata Kurdistanê jî bi te re hatî belkî piçikek bilê dîsa jî. Na ne piçikek ya pir pir hatî yani belê we pelê gelek hatî. Ji Kurdiya te xuya ye. Ew na ew ez yani ew ez gelek bavê xwe yani ji wî spas bikim ew yani bi zortî yani ew li malê ba kes nikam ez Swêdî peyva digo yani zimanê me heye çima me Swêdî peyvin. Na yani yani nêvî Swêdî nêvî Kurdî yani pir tiştê me heye ez yani wek Swêdiya dikim ez ama her tim yani paş min jî yani aliyê min yê Kurd heye. Ama nizam me tiştek yani ortê çêkirî li vê dira. Belê. Ez her tim nikam xwe belaw yani mir zotê min wek got yani ez nikam xwe bi her tim kurmancî fehmkirin bidim yani kurmaca me yani ne xerab da ama pir basit yani ez nikanim her tim xwe fehmkirin bidim. Eveya mesela xwe bide fehmkirin ez bawerim tu xwe pir baş dide fehmkirin û Kurdiya te jî pir pir xweş Kurdiya herêmî ye devoka herêma Mêrdînê ye tu pir xweş jî dipeyivî car car wek em hemû car car dikevin tengasiyê hin gotin nayên bîra me ya jî hin gotin em bi zimanê Ewropî ya bi kar tînin ya jî zimanên din em bi kar tînin veya normal e em alîkariya ev bikin. Lê tu te got ku belkî Kurdiya min têre neke lê welle Kurdiya te ji abû xweştir e. Ez te re bêjim. Nala. Normalde yani ez vat şaki yani İzmir ne zor e. Mere ser xwe bipê yani pir basit ama ez hinkî ket hêcanê min ez ya bikim. Ez bawerim te gotî niha televizyonê televizyona Kurdiyê ez divê Kurdiya min 100% be. Ez bawerim temaşevanê me jî niha li Kurdiya te guhdar dikin ew jî dilê xwe bû dibêjin em te pîroz dikin. Û malbata te jî ku te bi Kurdiyek wa xweş mezin kirin bi rastî li vir dixwazim bêjim mala wan jî ava be. Ne hêsan e bi rastî ku mere li welatên biyanî li zimanê xwe xwedî derkeve û zimanê xwe zindî bihêle bi di zarokê xwe jî. Hemû dayik û bavên ku vê xebatê dikin pîroz dikim. Cemîl erê wele. Cemîl ji bilî te di spora te de ya ji di vê branşa spora te de Kurd xortê Kurda hene? Erê heyî çend heb Yani qotağa mı Yani gişa popüler heye. Erê heyî çend heb ama kesê yani qansî me ez mitkirav gota pîrtin ama ya giştik xortin yani şanzde pa 17 salî 18 20 yani wa dernadin ama Belê. qotağa me heye. Hinek ji li Noriyeyê Belê. neviye pir li Noriyeyê dibe belkî li wê dira Kurdê me pir hene. Norveç. Belê. Li Norveçê yek du heb li London qotağa me var heye. Na çend heb heye. Ez bez taximekî çêke wê hebe wê 10 15 heb ez bez kan. Yani ji xwe min ê aniha min ê ji te bipirsiyan min ê bigotana Cemîl projeyên tenî pêşerojê çi ne? Framtidsplaner bi Swêdî dibêjin. Projeyê te çi hene? Ji me behs bike. Yani ez gihaştim wê dira ev proje min yani te 500 sal berê bipeviya ev tişna ez dik anka dikim min ê ew bigotina. Belê. Ama yani ez dixwazim rojekê klubek xwe vekim. Ew tişkê ez yani ji min muhîm e. Jê pêv Zor ew tişt ew pirsek zor e. Heta Futbolcî wextê ku teqawît dibin dibin antrenör ya jî rast e. Erê nizanim îca branşa we çawa ye êwe Na li vir jî were ya ma yani het wexta ez dev jê badim hîn ez ne li wê diram ez bêjim çend salê din jî ez ê herim yani ez dixwazim Ez dixwaz çend carê din jî bibim şampiyon. Yani kemera me û me wek qehwerengî ez wexta bibim a reş ez wê çayan me nuh di dest pê dike. Ez gek dîsa vana giştikak yani bisê qezenc bikim. Belê. Temenê vê sporê heta kengî ye Cemîl? Te dî futbolcî mesela heta çel 36 38 nizanim. Ez hergav bi futbolê miqayese dikim nizanim çima lê temenê wê heye yani emrê wê yani heta kengî mere kariya jî li gor qeweta mero kîlwê mero çawa ye? Yani heta vê 34 wan di ji bo zilam ez bêjim me kane 34 sal profesyonel bige du wê merekayan ev spora yani ji me re ne wer Skadlît nizam ez şav yani me zêde ya tam me ez wek emeliyat wan kiriye ama ne wek sporê dinê em vê ji wek boksê wan serê mere wan nayêşe ji bo wê me kan heta 50 60 salî dikane hîna jî bike. Ez diherim ez diherim antrenman yani geda key 10 salî ye û hinek hey belkî 50 60 salî ye em giştik tevav da antrenman dikin. Yani temenê wê li gor siheta mero ye. Erê ama ji bo tu yani profesyonel dor 34 35 wan du wê zor dibe. Ne were. Baş. Cemîl nizanim bala te kişand di medya Kurdî de gelekî behsa vê serkeftina te bû taybet jî behsa hildana tenê ala Kurdistanê bû û ew îşareta ku tu te bersînga xwe vekirî tu ala Kurdistanê nîşan didi ciyê kêfxweşiyê bû bala me jî kişand me jî xwest em te pîroz bikin malbata te derûdora te pîroz bikin yê ku keda wan di serkeftina te de em spasiya wan bikin û we pîroz bikin. Bi rastî ciyê kêfxweşiyê ez barim Serokê Partiya Azadiya Kurdistanê bi rêz Mustafa Özçelik pîrozbahiyek jî nivîsandibû belav kiribû te pîroz kiribû. Erê min dît ew pir kêfa me hat. Apê Mistefa ya ji tê vira min çûçiktiya min li Tirkiyê caro ji min şekir tanî. Wala gelek behsa zaroktiya te dikin. Cemîl. Belê. Ez wê yani ez vê ew tê bîra min belan nizam ya belkî nizam problem cem min e ez yani 10 15 sal nizam kes nedîtiye. Belê. Ê tu bi spora jî pir eleqedar bûyî belkî ji wê jî. Ji bo wê jî belkî. Belê. Lê ez dixwazim bêjim li ser navê xwe û Çarpel Medya em te pîroz dikin. Gelek spas. Em spasiya te dikin ji bo ku tu beşdarî bernameya me bû û vê kurdiya xwe nî xweş û hêvîdarim tu wek nimûne ji bo ciwanê me nî Kurd li diaspora û li Kurdistanê li her çar aliyê Kurdistanê ku mere bi hêz bû mere bixwaze çi qas riyê şaş li der û dora me ro hebin jî mere riya rast dikare hilbije. Rast e. Mere kare bi ser keve. Em gelek gelek kêfxweş in û dilşan e hem ji bo helwesta te ya ala Kurdistanê hem ji bo xebata te û hem ji bo serkeftina te û kurdeyatiya te û vê kurdiya te yê xweş. Em spasiya te dikin. Tişkî tu bêji Cemîl. Na gelek spas ez spas dikim. Na min dît apê min me dît nivîsandî dibêje cîdsiya Kurdî bi rastî me ew bîr kire yani li Swêd çend sala me yani hawê min maç dikir cîdsiya min hinkî guhertî bû me henek dikir me digot cîdsiya Kurda. Ew ne tişkî ne vela bi rastî. Na gelek spas ji bo bam kire yani ez pir kêfxweş bûm. Em jî spasiya te dikin û te ji dil û can pîroz dikin û serkeftinê ji te re dixwazin ji bo planê tenê pêşerojê û ji bo xebata te ya pîroz ku tu alîkariya îdeyel ya xwebexş jî dikit bere ji bo zarok û ciwana. Te pîroz dikim gelek spas ji bo ku tu beşdar bû Cemîl. Gelek spas. Ez ji we pir spas dikim. Gelek spas. Spas ji bo teknîkerê me û spas ji bo temaşevanan. Ez nizanim zêde pirs nedîtin lê gelek pîrozbahî hebûn gelek têbinî. Me gelek şîrove dîtin. Mala we hemûya ava. Spas ji bo ku we li me temaşe kir. Heta careke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Dema we xweş dilê we geş bin. Gelek spas Cemîl. Gelek spas. Êvar baş. Êvar baş.